Belê temaşevanên hêja ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser xirabûna rewşa xwendinê li Rojavayê Kurdistanê bi giştî û li bajarê Efrînê bi taybetî me di stûdyoyê de mêvandariya mamosta Mistefa Xelîl mamosta ji bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Mamosta tu bi xêr hatî. Spasiya te dikim û spasiya kanalê Arkê dikim ku ev derfet dan me. Ba mamoste di destpêkê de got ji min re bi awayekî giştî behsa xirabûna rewşa xwendinê li Rojavayê Kurdistanê bi giştî û li Efrînê bi taybetî bike, di çi astekî de, di çi qonaxekî de derbas dibe. Asta xwendinê di Rojavayê Kurdistanê de di alozîk pir zehmet de ye û alozîk pir çetin de ye. Belê. Û bi taybetî li Efrînê leno ji bo em dizanin ji bo çend sal ne Efrîn hatî dorpêçkirin û Welatiyên wê wê deverê jî ew mecbûr bîne berê xwe bidin an Helebê an jî derve. Em em giştî zanin ji xelkê re ji xwe ya kiriye. Li ser bi taybet li ser xwendinê xwendin li Efrînê cîkî aloziyê de ye. Di di astika pir zehmet de ye, astika pir çetin de ye. Di destpêka şoreşê de 2012 heta 2014 Yanî kêşe çareser dibû, kêşe dimeşî, wed'ê mamosta baş, wed'ê xwendevana baş bû. Lê 2014 heta heta jî ev vê demê wede bi rengekî zehmetî xwendekar xwendena xwe derbas dikin. Baş e mamoste Mistefa. Dirêjî bi gotina xwe bide bes dixwazim ew sedemên ku we kirine ev xwendin Rojavayê Kurdistanê berev vê xirabûnê biçe çi ne? Destpêka 2014 û 2005 de 2015 xwendevan bi esanî derbas dibû lê sulta defakto a li Efrînê hat tedexulî mucemea terbi a Efrîn kir û xwastin Minhaca xwe jî li ser mucemeyê ferz bikin. Ji destpêkê de du ders, sê ders li medrese dihatin xwendevan bi zimanê kurdî. Me got ew tiştekî baş e, em hemî bielimin zimanê kurdî tiştekî baş e û tiştekî erênî ye. Lê hin û hin û tiştê xwe, qeraratê xwe, biryarên xwe li ser muceme ferd kirin ku muceme nike nikanî îşkî bîne nike karîkî û karê xwe jî berdewam bike. Li ber li ber vê jî mudîrê medresa wek mesela Mihemed Mihemed Ehmed mudîrê Feysel Qedûr hin teqrîr rakirin wezaretê terbiyê gotin ev ev û muceme jî ew tişta rakirin gotin ev mesela me re çênabe. Em aloziya dibînin dibê em kanibin zaroyê xwe, xwendekarên xwe bi rengekî erênî, bi rengekî baş perwerde bikin. Ev tund tedexul ji me re çênabe. Li ser wê esasê jî perwerdeya bi rêveberiya xwendinê li Helebê qirar stand ku mucemeh karê xwe rawestîne ji ber tedexula PYD'ê di di perwerdê de li Efrînê. Ev piraniya mamostan hatin dûrxistin û li malê xwe rûniştin lê ew mûçeyê xwe distînin wê mehane Mamosta ez ê eme ser vê mijarê pirseke me taybet bi vê mijara te behs dike heye bes dixwazim li her welatekî dema ku guhartinek di sîstemê perwerdê de tê kirin bi serperiştiya pispor û akademiya tê kirin. Li hemû welatên dinyayê û cîhanê. Li Rojavayê Kurdistanê ev sîstemê xwendinê ye ku bi zimanê kurdî hatî ferzkirin li ser xwendevanên Rojavayê Kurdistanê. Ew kesên serperiştiya vê projeyê dikin ta çi astekî di pispor yanî pisporiya çi astekî de ye? Ez ê werim ser wê mijarê. Me got 2014 û 2005 de ew sîstema xwe li ser dibistanan ferz kirin û 2016 heta 2017 jî xwendin bî hemû bi kurdî. Em dizanin jî ino xwendin divê kesên pispor, kesên mutexerric bin, kesên zane bin, kesên kanibin yanî bawernamen bilind standibin, kanin vî karî bi rêve bibin û bi taybetî yanî ê kanibin minhace dînin yanî Minhacê me ji derve hatiye, minhacê me li ser miletê me hatî ferzkirin, hatî sepandin li ser miletê me û bê ku jê re dîraset, dîraset û xwendin jê re were were kirin. Li ser vê esasî kesêk hatiye perwerde û û perwerde dike vê qutabîna kesên hatine perwerdekirin dengî du meh û sê mehan de ev jî em dizanin jî û em xwendevanê jî me cemae jî birî. Peydabûna bawerna mamoste Mamoste Mustafa, ew kesên têne damezrandin weke mamoste li Qutabxaneyên Rojavayê Kurdistanê li ser çi pêwerekî yan li ser çi esasekî li gorî çi belgenameyekê dibine mamoste? Eva xelkê tînin ê xwendin nexwendin du meha sê meha jê re perwerdê jê dikin dielimin zimanê kurdî esasiyat dielimin dibê xas tu bî mamoste. Elmuhim perwerdê hazir bibin û tiştê îdeolojî li ser wan wan ferz kirin û hifiz bikin xilas ew bî mamoste û dibê ew here medresa û karê xwe bistîne. Yani li gorî yasayê wan di sê meha de tê bê mamoste. Dixerij înşallah ji yekî ji ber ji ber piz hatibê me îhtîramî ji ji şivan û gavanan re jî lê em dizan dibê te di asta der asta pir derbas kirin heta kanibê tedrîsa xwe bi rengekî rewa û bi rengekî baş vê qutabîna fêr bike. Li ser vê esasê jî me got perwerdeha bi rêveberiya perwerdeha a Helebê ew tişta hemî sekinand û mamoste ê hatine veguhastin li bo Efrînê ew li malê xwe hatin rawestandin lê ew meaşê xwe rawetibê xwe distînin. Li vê paşiyê qirarek derket meha yekê qirarek derket li ku heta meha heştan heta meha heştan kî mamoste îltîhaq neke bi dibistanên xwe wê mûçe jê re were rawestandin Dibê li ser li ser li ser vê biryarê dibê mamoste herin Helebê xwe radestî birêveberiya a Helebê bikin a terbiya Helebê bikin û ji bo maçê xwe bistînin. Tiştê dîke jî tiştê din jî ino heya ino yek li mala xwe tedrîs jî nake saetê xwe radikin û perê xwe distînin lê li vê paşê jî ew tê muhesebekirin ku fî hal kurikî wî heye neçûye eskeriyê ewa Meaşê wî nadin ila bi rengekî yasayî yanî rewşa kurê wî zelal bibe. Li ser vê esasê me got ino li Efrînê û bi taybet bûn sê beş mamoste bûn sê beş. Beşek bi ser rêveberiya xweser ve ye, perwerde dê karê xwe distîne. Beşek li ma rûniştî mûçeyê xwe distînin. Beşek jî xwe teslîmî mucemea Nibul A Zehra û Nubil kir an jî çûn çûn Helebê. Li vir milet jî dibê wê bê sê beş. Ê kanibê yanî zaroyê xwe bişînê Helebê û xaniyê xwe heye û kanibê jî xanî kirî kê wê li Helebê wê wê beklî re bistînin wê wê li Helebê jî xwendina xwe jî sere bikin werin cama Helebê jî bixwînin. Ê nikanê jî dibê werê Nubil an Zehrayê jî bixwînin û jimarek mezin jî ji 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 qutabiyan ji Efrînê Tên tên Nuble ji ber ew sîstema hatî dînandin sîstemeke yanî bi lez bû sîstemekî ne ne dîra ne ne yanî dîrase jê re tune bû li ser xelkê hat ferzkirin milet jî arizbûnê xwe jê re û nerazbûnê xwe jê re xuya kir divê tengê Eger hat û ev telebeyên ev xwendevayên ku dixwînin li qutabxaneyên PYDê bawernameya polê bekalorya Bi dest ve anî wê li çi zanîngehekê yê wergirtin? Zanîngeh hatine hazirkirin bi zimanê kurdî? Zanîngeh hene sê zanîngeh çêbûn yek li yek li Efrînê ye û yek jî li Kobanê ye berî vê çend roje hat hat iftitahkirin û yek jî li li Qamişlû heye li Cizîrê heye. Ela esas ino kanibin ino qutabî ev şagirt werin vê camiana bawernamê xwe wergirin. Lê ez dibînim Ti îtîraf duwelî ew UNESCO an ti munezematên duwelî ti îtîrafê ve pê tune ye. Tenê dibên em ê werin karê xwe di nav xwe de bikin û bi miletê xwe qenet kirin dan û em ê bawername xwe camiya xwe bistînin. Xwendin bi kurdî tiştekî baş e, tiştekî xweş e, tiştekî erênî ye ji aliyê me. Ema tiştê were edilecit ew îdeolojiya pkk îdeolojiya Umet Demokratî ye werin têkin vê vê minhacê dibê ev yanî dûrî dûrî seqafet û dûrî kurdiyeta me ye û du tiştê di me ji berê de di mêjê me de yanî. Baş e Ev tişta hatî qusîr af ev tişta hatî ferz kirin li ser me piraniya xelkê dixwazin ino veguhêzin mebest mebest ji ferz kirinê çi mamoste mebest ji ferz kirin kanibin ino ber vê xelkê yanî ber vê xelkê ji xwendinê dûr bixin. Yani divê em ê xwendinê bikin lê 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 hevmebest jî ino dûrkirina xwendinê. Bi çi rengî? Em ê kanibin werin şirove bikin. Bi çi rengî? Belê. Bi rengî ino ev tên. Tên dibistana. Her roj civat hene, her roj perwerde hene, her roj ewana dibê ma xwendin çi ye, ma ma hînê ku gînin, ma hîne çi şada bistînin, ma hîne çi bernama wergirin. Herin berê xwe bidin YPC, herin berê xwe bidin ciwanên şoreşger, herin berê xwe bidin nizam çi, nizam çi, nizam çi, dibê hîne ciyê xwe di wir de werin piskirandin. Mebest ji vê çi ye? Kanibin ino berê miletî me, kanibin bi rengekî din ji xwendinê bi dûr xînin. Em zanin jî miletekî bê xwendin wê pêş te nere jî wê bi sedsala wê zirarê em ê sizê wê tiştî bidin û em ê hîn em ê hîn jî wê zirarê bidin. Baş e mamoste Mistefa, tê gotin ku di perwerdeyên PYD de ew xwendevan fêrî perwerdeke dûr ji rewişt û rêzgirtinê tên kirin. Ev li gor zanyariyê te ev çend daha rast e? Me dîsa got wextê perwerde wextê perwerde dikin dibê dibê herin YPJ her nizam çi her nizam çi her nizam çi gul dê û bavê xwe nekin gul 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 kesî nekin dibê xelasiya we û rizgariya we li ba me ye dibê em ê kanibin sibe di asteke mezin ji bilind ji we re bistînin bi wê bi wê bi wê rengî ew tên xwepandin û hin jî ji dûr dixin ji ji terbiya dê û bavê xwe ê hundir û ê Em li ser terbiya bîne, li ser îhtîram û rêz û li ser dê û bavê xwe yanî li tengê de. Li ser vê esasê jî me got terbiya terbiya a Helebê li ser vê esasê neskinî û li ser wan ferz kirin mamoste enu werin veguhêzin hemî Helebê. Tu pospor, tu tu yanî mamostenî ki tu kanibê îtîmad ser bike, tu kanibê enu ev cîla pikê pêş de herin nemane. Ê hen jî zû pir kêm in yanî. Baş e mamoste eger eger akademiyê te û pisporê te nebin ji bo qonaxên seretayî û navendî zanîngeh çawa hatine vekirin? Çi pisporê te hene di ziman de? Zanîngeh tiştikê îlamiyê tiştikê ragihandinê wela me me li hember xelkê rêveberiya xweser û me demokratê cemae jî vekirin tişt jî vekirine û em dibînin jî Kesê cem'e de jî dixwînin û em telefonî tilab û qutabxane wî jî dikin, bi xwe bi zehmetiyê dibînin. Leeno ew mustelehetê di ilmî û zanîngî bi zimanê kurdî a niha yanî kêm in. Divê kanîbana meselen bi îngilîzî be an bi erebî be ew kanibe wê cem'a bimeşandana wê baştir ba jî û dîsa jî kanîbana salek din, du sal din, sê sal din minhacê xwe bi kurdî kanîbana ew mustelehetna li ber xelkê di astê Ê biçûk da ê serete û ê jî ê meselen ê îdadî û senewî kanibana zû fêr bibana wê baştir ba jî. Li ema hat ser feredkirin û gamê camia jî vekin ji ber ino sibeda ewa fî hal ew şadê bistîne û tu camia jî qebûl nebe çi karî bikê. Wê mala xwe rûnê. Mamoste Mistefa pirseyek dûr de heye. Li her welatekî eger tê pabendê dewama fermî nebe dem û dest tê ê dûrkirin ji karê xwe. Ev mamosteyên ku ser bi rejîmê ve muwezifê hikûmeta Sûriyê bûn pêştir, di dema niha de li mala xwe rûniştîne weke te gotî û mûça xwe werdigirin. Ew ê ser bi PYD'ê ve mûçê werdigirin. Rejîm ev prosa ferzkirina xwendinê ku hatî kirin li ser Rojavayê Kurdistanê bi agadariya rejîmê ya na û rejîm çawa qebûl dike mûçê bidê karmendên xwe û li mala xwe rûniştî bê. Şirova te jê re çi ye? Ji 2011 de heya 2017 mûçe mûçe berdewam in, karmend meaşa xwe werdigirin, îşê xwe dikin û hemû tiştî. Lê bi taybet li Efrînê, bi taybet li Efrînê ne me got bîn sê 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 parçe, per sê qismiyanê, qismek li malê xwe rûniştiye, qismek jî îltîhaq kiriye perwerda a Nuk û Zehra. Belê rijêm rijêm dixwaze bigihê çi bi vê mebestê? Rijêm dixwaze kanibe Yanî xwendinê di nav nav miletê Kurd de kandibê yanî bi rengekî şaz tiştekî şaz xuliq dike yanî tiştekî nebaş xuliq dike yanî ew ji xwendinê ji xwendina rast bi dûr bi dûr keve yanî. Baş e mamoste. Em dibînin meselen. Dawîn pirsyar. A kerem ke. Dawîn pirsyar. Eger rewşa xwendinê li Rojavayê Kurdistanê bi vî awayî xirab bê ew nifşê ku ji Xwe xwendingehên PYD derbiçin, texeruc bikin. Wê çi nifşek bê? Di nerîna min de ew nifşekî derkeve nifşekî ne pispor, ne zane, tenê zanin wê sîlehê rîrin, tenê zanin wê şer bikin, tenê zanin ino li hember dê û bavê xwe biskinin. Lê tu bawernamayî û mêjîkî ilmî û mêjîkî edebî û mêjîkî ino kanibin pê netewa xwe kurd pêş de bidin, Eva jê hatî şuştin û we gotî wek şîrikî tu jê serê ê tiştê xêra rûnê wê jê bikî. Ew wilo dimînin yanî. Li birayê min e, birayê min ino em kanibin ino. Yanê teadilekê beramberîke di nav di vê xwendinê kin em kanibin pisporê xwe ber xwe bikişînin meaşeke mûçen wan baş pêdinê kanibin ew li miletê xwe vegerin kanibin qutabiyê xwe jî pêşta bidin bi rengekî erenî û bi rengekî baş û rêk û pêk yanî. Gelek spas ji bo mamosta Mistefa Xelîl mamoste ji bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê gelek spas mamosta. Spas ji we re sax bin ser çavan.